Bîranîna Şehîd Fêsal Ebû Leyla ez yek hevalê wî kevin hê destpêkê bûm. Destpêka şoreşê min û Şehîd Fêsal Ebû Leyla hev nas kir. Em bi hev re û gelek heval hebûn. Me bi hev re wek quweteke eskerî çêkir bi navê Cebhet Ekrad. Hedefa me yekemîn pê em wa zilma bi ser gel de dihat ku em wa zilmê ser gel rakin em jî wek quweteke eskerî ji wek quwetê eskerî ê Sûrî giştî bûn. Hedefa me sifteh me got ji bo parastina va gelî va zilmê ser gel bû. Rast Fêsel bû qiyadekî eskerî ê Cebhet Ekrad bû. Di esas de hedefa quwetê şerê rejîmê bû, şerê Nîzam el Be'es bû. Di wa esasî de quweta me ji Kurd û Ereb û ji kesê giştî tên em bi hev re me wa quweta ava kir. Bi êjmareke mezin bû û piranî xwe li Ereb bûn û bajarê min jî esasî wê quwetê me ava kir. Zaten em çûn bajarê Helebê û we derdorê me şerê rejîmê dikir. Di esas de Fêsel qadekî eskerî bû. Yanî rastî ji quwetê jî hez dikir, wa endamana jî gî perwerde dikirin. Yanî te îhsas dikir ew ne tenê komîtanek bû, ew yek ji wek şervanan bû. Yanî giştî du min di nav şervanê xwe de bû. Di cebhan giştî de pêşî hevalê xwe de bû. Di şerê xwe de hevalek bû wek egîdekî bû. Yanî hevalê xwe li pê xwe nahiştin. اليوم صرنا 4 أيام بلشنا حملة باتجاه مدينة منبج، والحمد لله هي تم تحرير أكثر من 20 أو 25 قرية باتجاه مدينة منبج حررناها، وهلا حاليا في تلة استراتيجية قدامنا إن شاء الله خلال ساعات قريبة راح نحررها ونطمن أهالينا في مدينة منبج. جايين باتجاه هون يعني نحررهم من طغيان داعش ومن ظلم داعش. Û Şehîd Fêsel bi demayî ji wan re civîn jî çêdikirin û tev li va tiştan dibûn, yanî bi rihekî hevalixî dihîşt yanî wa quweta li ser hevde bimîne û di dayîn pêşiyê wan de bû bi xwe xetê nuqteyê sifir de dima, yanî zaten ji destpêke de ez wî bi hev re man û pir heval hebûn, piranî wan hevalanê şehîd ketin weke bi Emced bûn jî. Di esasî wê de me şerê rejîmê kir heyanî ku astek hat DAIŞ derket. Dema ku DAIŞ derket êrîşe pir kirin û taybet quwetê Cebhet el Ekrad kirin wê demê. Wê demê em mecbûr man heyanî navê quweta me hate guhertin. Em tev li quweta Lîwa Ehrar Sûriye bûn. Bû Leyla jî yek ji wa fermandarî wê quwetê bû. Ji bo wa hevalana giştî derveyê Ebû Leyla qebûl nekir. Yanî bi rihekî hevalixî nêzî wan dibû. Yanî di her hawî de him bi sivîlan re him bi eskeriya re yanî bi rastî yanî heval hevalê hevalê xwe bû yanî. Îro 19 rone Kobanî berxwedanê dike wê tarîxê de yazî bê her kes zanibe Kobanî çi ye. Ji bo xencî DAIŞ kes xwe tu kes li Kobanê necêribîne. Zanibe Kobanî çi ye û kî têde ye, berxwedanê xwe kî dike ye. Ebû Leyla bû rêverberiya Şems Şîmal wê derê me ava kir bi nav Birkan El Furat bi li bajarê Kobanê. Heyanî şerê Kobanê di şerê Kobanê de şerê xwe berdewam bû. Zaten pir fîdyoyê wî dîmenê wî hatine belakirin bi kenê xwe, bi henekê xwe, bi endaman re, di cebhan de, bi sivîlan re, bi çûkan re, bi mezinan re. Yanî hedefa xwe çi zor û zehmetî li ser va gelî de hatibû, ew ya canê xwe digot ez ê feda bikime ji bo gel giştî, ji bo hemî alanan. Di va esasî de yanî belkî kêmayî xwe di milî mal de çîkekî kêmayî xwe derdiketin ji bo zêde wexta xwe dida şoreşê û dida û parastina va gelî bike va zilmê kanibe ew wa hevalê vê re û giştî hevalan û we zilmê ser va miletî rake kanibe rake yanî û bi rastî jî yanî pir cebhan de jî birîndar bû rixmî wa zehmetî û birîndarî xwe Lê xwe ji cebheyê qut nakir. Bi demayî di xetê pêş de bû, bi hevala re bû. Heyanî ku şer bi ser Kobanê de hat, ji destpêka wê de heyanî dawî di nav şer de dima, di nav hevalê xwe de dima, di nuqteyê hevalê xwe de radiza. Em derketin dema bajarê Kobanê rêzgar bû. Zaten em li hev rûniştin pir quwet hebûn. Me dixwest em tiştekî bi ava bikin, em herin bajarê xwe jî rêzgar bikin. Li ser û asasî çi quweta rûnişt, me navek tiştek çêkir, navê xwe Meclisa Eskerî ya Minbicê bû. Ew jî wek qiyadî eskerî giştî bû di wê meclisê de. Me li Seda Tişrînê piştî Seda Tişrînê rêzgar bû ji çetan. Me li wê derê Meclisa Minbicê ava kir. Û ew jî wek komîtanekî eskerî giştî bû, Şehîd Eba Emced jî rêverberiya meclisê bû. Ez jî yek ji wa rêverberî wê meclisê bûm. Ez û pir heval ne hebûn, em bi hev re bûn, me wek ava kir wek komîtanê wê wê derê giştî û bi alîkariya Qesedê wê demê. دلاني ودليت العونة راح الحبايب على الغرفة وما ودعونا. جلادي داعش الإرهابي ومجلسنا العسكري يضم في صفوفه جميع مكونات العرب الكرد التركمان الشركس وسيكون هدف قواتنا فقط هو مرتزقة داعش والذين تلطخت أيديهم بدماء أبناء منبج الشرفاء وإن هدفنا هو تحرير مدينة منبج وريفها. Esasê me em çûn hemla Minbicê û berî wê jî hol bû, şedadî bû, em zatî giştî di wan hemlan de bi hev re jî man. Dema ku em hemla Minbicê de çûn, hemla Minbicê navê xwe hemla rêzgarkirina Minbicê bû. Lê bes piştî heftak jî derbas nebû, em bêjin yekî şeşan hemle esasen dest pê bû. Lê bes piştî sê çar roj em negihîştin hema destpêka ew ê Fêsel Ebû Leyla Şehîd Fêsel birîndar bû di hemleyê de û birîna xwe çikekî giran bû. Piştî çend rojan ewa wî hat yanî şehadeta wî bêlî bû piştî ku rabû çû. Lê bes birîna xwe giran bû. Rixmî ino berê birîndar bû û di hemleyê de bû. Di şerê Kobanî de birîna xwe pir giran bû. Bes digot ez e tev li hemleyê bibim û ez e herim bi hevala re şer bikim. We çiqa birîndar bû di xeta herî pêş de bû, di xeta sifir de bû. Bi rixmî em ez bêjim kanibû bi çû bi ekaze dimeşiya di xeta pêşê de bû. Lê bes li ser we esasî dîsa israr dikir ku di xeta pêşê de şer bike. Esasen berî em hemleyê bimeşin heval giştî jî top dikirin. Hevalê Şems Şîmal taybet ez bêjim. Bi wan re digot jî û belkî dîmenên xwe û fîdê xwe jî hebûn. Yanî digot yekemîn em hedefa me em miletê xwe rêzgar bikin. Ne hedefa me em tiştan rakin. Em namûs û tiştê ew em li wê derê biparêzin. Em gelê xwe biparêzin. Em we zilmî bi ser gelî me de hatî gerez em we zilme îdna bes em qebûl nakin ji destpêkê de jî qebûl nakin. Yanî esasen çi zilm hebû qebûl nakin. كل واحد يعتبر حاله رايح يحرر امه واخته وابوه وجده يعني رايح يحرر اهله كل واحد فيكم يعتبر هيك غير هيك اللي غير هيك بده يشتغل شيء من هلا ما في داعي ينزل سلاحه وجعبته الله والنبي معه يروح على البيت بتاتا كلمه واحد ما في داعي نحكي زياده كذا. Ser wa esasî piştî çend rojan zaten ku piştî şehadeta wî jî şehîd ket û şehadet elan bû, hemla min jî li ser navê wî bû. Yanî bi rastî ez vê re bi salan mam, ez karim bêjim hema zêdeyî zêdeyî deh sal yanî heft heşt sala jî mam bes lê bi rastî Ebû Leyla hevalê hevalê xwe bû. ندعسكم دعس يا كلاب البغدادي لا نهري نعمتكم يا كلاب. Li ser sozê me soz dayî Ebû Leyla wek komîtanekî me bû, wek egîdekî me bû. Em li ser wa sozî em jî em em çek û selehê wî li erdê nîlînin. Em ê berdewam bin û heyanî rojî hîro jî em li ser karê xwe ne. Wa sozê me dayî wa hevalî xwe em ti carî em paş de venagerin. Em ê pêş de lêxin û em ê bi gelê xwe re bin jî ji bo em ê wa sozê me dayî Ebû Leyla em ê pêk bînin heyanî yanî nuqta xûniyê di dawî di canê me de hebe. Em li ser sozê xwe namînin. Lê bes bi çi rengî bê rêxistina çi ji me were xwestin û ji hevalê me çi were xwestin heyanî asta talî em li ser wa sozî bin. Lê dayê çi dewran e, lê dayê çi zeman e, derdê Kurda giran e, ew ya roja hemyan e. Lê dayê em Kurd in, li wê dinyayê dixwînin, lê dayê em Kurd in. Wê dinyayê dixwînin, dara azad biçînin, Serok Apo derxînin, dara azad biçînin, Serok Apo derxînin. Lê dayê ez çiya mey, destmala gerîla mey, bi xwîna şehîda mey, neyarê dijmina mey, bi xwîna şehîda mey, neyarê DAIŞ mez. Merheba, navê min Leyla ye. Ez keçek ji Kobanê me. Keça Şehîd Fêsal Ebû Leyla me. Temenê min 15 salî ye. Dema ku bavê min ji min re nameyek di şerê Kobanê de nivîsandibû. Temenê min 5 salî bû. Di wê demê de ez pir biçûk bûm. Lê ez niha dixwînim, bi min gelek giran e. Lê tu bike neke şoreşek bû bavê min ji bo rûmetê kir, ji bo gelê xwe kir. Bi rastî ez bi bavê xwe pir serbilind im û bavê min sozek da min ku ez mezin bibim ku ez bi bijîşk bim. Ez ê soza bavê xwe pêk bînim. Ji ber ku bavê min fermandarekî mezin bû û navê xwe di dîrokê de nivîsand û ez soz didime malbata xwe ez ê soza bavê xwe pêk bînim û ez ê bijîşk bim û hevalê bavê xwe derman bikim. Û ez hêvî me ku her kes bi demîr û wijdan kar bike wekî bavê min û azadiya Rêber Apo ye û azadiya Kurd û Kurdistanê ye.